Em li gundê Hacisnê ne, li sinorê qeza Sêmêlê. Diyar e li pêre ew rêdaneke agirî di vî xanî ve çêbûye ku li xêzaneke li ser projeyekê xwedankirina pelewera ye. Rêdanek vê rê çêbûye ku sê endamên wê xêzanê giyanê xwe ji dest dane. Sê jî birîndar in di nexweşxana Sotinê de ne. Ev e mala wa ye ku Mehmûd serok xêzan e, ew nûke birîndar e digel hevjîna xwe, digel kiçeka xwe û du kiçên wî û deyka wî jî giyanê xwe ji dest dayne. Ji rîdan li 23 heyvê çêbûye. Lê duhî du kiçan giyanê xwe ji dest daye û ev rûke jî deyka wî giyanê xwe ji dest daye. Rîdan li vêrê çêbûye. Ev e ji vê sopê çêbûye. Kak Hecî Emîn ku xudanê vî proje ye û ev e şeş heft sal e Mehmûd li dev wî kar diketin. Bila ew bûme hîrkariyên rîdanê bêjîtin ka çawa rîdan çêbû ew çawa pê hesiya. Kak Hecî Kerem Kevêrê ka tu bûme bêje ev ev sope bû te gotî rîdan çêbûy? Agirê ji vê sopê berbûye Seyda. Mica tenfîseka kiriye ev sopa sopa xazê ye ser hindê re karebe jî. Bi vî rengî agirê ber bûye. Çawa tu pê hesiyayî? Seyda telefona min kir. Ez li mal bûm telefona min kir. Teqrîben saet 10 bû, 10:20 bû tiştekî wisa. Telefona min ha kiriye saetî. Bi şevê? Belê bi şev. Piştîngî te çi kir ku telefona te kirî? Wextê telefona min kirî min ser telefona Atfayê kir. Atfa ew îshaf pêk ve hatin heta îshafê Tişariya hatin yê Duhokê hemiya mişareke kiriye ti geştîne vêrê tatîne vêrê. Belê. Û ku tu hatî te çi dît wextê tu hatiye vêrê? Wextê ez hatîm Seyda va heta em gehiştîne vêrê Mehmûd mihawleya kirî deyka xwe û biçîkê xwe derê xistîn îna în havitîne nav hedîqê. Îna bûne nav hedîqê. Belê. Û yê dî? Yê dî cur vebû? Bes kurekî wî bi tenê mabû nehabû di vêrê ve ew jî ket qaê vebû kurê wî. Kurê wî nûke? Na kurê wî çi mişkîle nîne. Kurê wî dirust e. Kurê wî dirust e belê. Bes rîdan şegerê vê sopê bû. Belê. Yanî tu bêjî ku xaz ji ber çû bîtin? Xaza ji ber vê sopê çûy û bica taban yê tejî bûy xanî, tejî xaz bûy. Ka bica ewa şnîka agirek hilkirîne. Tu gel Mehmûd neaxiftî ku ew hest bênê nekiriye berî hingî? Min gotî got evet me hay ji bênê nebûye. Mehmûd bi xwe jî yanî tu wê lehzê de di jor ve nebû. Mehmûd ji derve bû. Wextê agir ber bûy ew hat bi eyalê wî bû hema ew jî hatî xwe avitiye di nav agir de eyalê xwe dayika xwe biçîkê xwe dînayne derê. Yanî vî govê kurekê wî di jor ve nebû ew. Kurekê wî di jor ve nebû bes kurekê wî bi tenê di jor ve nebû çil wî nehatiye. Belê. Belê weke mêvanê min jî gotî ku ev e cihê rîdanê ye ku nêzî 15 kîlometre dikevîte bakurê rojavayê senterê qeza Sêmêlê ev cih e. Li vêrê rîdan çêbûye. Mehmûd birîndar e di nexweşxaneyê de, hevjîna wî birîndar e, kiçeka wî jî dîsa birîndar e. Du kiçên wî û dayika wî jî giyanê xwe ji dest dayne.